Doktor Bextiyar Midris, pizîşk ku dê ji nava Kobanê digel me de be ez zêdetir behs bikim. Doktor Bextiyar gelek spas ku hûn digel me de ne. Li destpêkê eger rewşa mirovî ji aliyê tenduristî ve bo min behs bikîn û ke rewşa çawa ye di nava 25 rojên dorpêça li ser Kobanê de. Roj baş, silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanên ku vê gavê dişopînin. Bi rastî ji bilî nexweşiyan yanî demsaliyeke nexweşiyê hê her sal li Kobanê bûya wê. Nemaze vê carê jî penaberî û koçberiya gundewarên Kobanê û cîbicîkirina milet li dibistanan. Ev jî Ne sebem ji bo ku pirsgirêkên girêdayî tenduristiyê û nexweşiyê û heta li wek ku di rapora we de jî ji bo wî zarokê ku jiyana xwe ji dest dayî. Dildarî canê xwe ji dest da çinkî ya pêtivî bo nehate kirin nebûye li ber dest. Nûke metirsiyên hosayên cidî li ser çend zaroka hene, Xwedê nekit ew jî wekî dildarî rewşa wan a têk biçit. Bi rastî yanî dorpêçê bi awakî giştî bandor kiriye bi negatîv yanî li ser hemû beşên jiyanê nemaze li ser tenduristiyê jî. Jiyana gelek zarokan di metirsiyê de ye. Hemû kesên ku ku li dibistanan û li li dezgexaneyên dewletê dimînin û di vê demsala zivistanî û sar de ew dî perspektîv û û fakterên rîsk in wek ku dibêjin ku nexweşî li nav wan belav be yanî. Heta vê gavê yanî ti jimar û amar tune ne ku ez belge biwedim lê lê hema ji nexweş gelek in yanî nexweşxaneyên dewletê de û çi li nexweşxaneyên taybet. Nexweşxaneya de nûke çi xizmetguzarî nemayê ne, çi nayê te pêşkêşkirin bo nexweşa yan jî hindek tiştê kêm nûke li ber dest in? Yanî em bên prosentên 75% hêdî dermanxane û depoyên nexweşxaneyên digihêne bankrotê. Ew jî di encamê dorpêçkirinê yanî çi cûreyên dermanan ku ku bi dest tên û bi pêk tên bi awakî nê lêgal û qaçax derbasî herêmê dibin. Ev jî divê kelem û divê sebeb yanî ji bo pirsgirêkê. Metirsiyên bilavbûna nexweşiyên ji egera su'texziye yan jî xwarina pêtivî ku nebit hene di nava Kobanê de nûke çikî 25 roj in ya pêtivî derbasî Kobanê nebûye. Rast e, rast e hene û metirsîya gelekî mezin heye ku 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 di rojên pêş de wê bandor bike. Yanî metirsî hene û gelek in yanî. Yanî her sal di vê demsalê de nexweşî pir in lê hîsal piştî encamê şer û û bûyerên siyasî li herêmê gelekî bi awakî nebaş bandor dikin. Metirsî li ser pirsa we gelek in yanî. Nuke nuke welatî çaverê çi dikin yanî ji aliyekî ve rêkeftin hene, şer hatiye rawestandin, destxistina di nav destê hevdu heye, çi di nava Rojava û Sûriyê çi jî ji derveyî welat. Nuke daxwaziyên welatiya çi hene, çi tê çaverêkirin ya pêtivî ku bête kirin demekê zû de? Ji dervayî yanî wekû kesekî ku di şen li am de wek dibên kar dikin yanî em wekû sivîlekî me pêdivî heye ku ku ev hevpeyman di pratîkê kevin weke li herêma Cezîrê û li herêma Kobanê jî di pratîkê kevin. Êdî nifşê şer nemîne, nifşê dorpêçkirinê û ambargoyê nemîne. Yanî daxwazî ev in tenê. Em vegerin. Yanî weke jiyana xwe normal bijîn wekû hemû sivîlên dinyayê. Nuke welatî jiyana xwe bi çi derbas dikin doktor? Ji bo ku tûşî nexweşiya nebin welatî pêtiviya çi bikit li Kobanê? Hîn çawa amojgariya, nisîheta welatiya dikin? Nava vê rewşa dijwar de pêtiviya çi li ser welatiya bête kirin? Yanî yanî wekû ez bêjim yanî civakeke nîv milyonek însan e yanî hewce û pêdivî bi hemî tiştî heye. Lê tenê tiştê ku yanî ê ku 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 bi pozîtîv bê û encam bide belkî ku nexweşî belav nebin ez dibêm yanî Divê çîçkî sebra milet hebe û înşallah em dibên di pêşerojê de wê ev hevpeyman di pratîkê kevin û û înşallah ev ambargo û dorpêçkirin rabe yanî. Doktor hîn birînpêç in jî, cerrah in. Yanî Xwedê nekit kesek eger tûşî haletekê birîndarbînê bit ya pêtivî bo çareserkirinê yan jî birînpêçkirinê heye di nava nexweşxaneyan de bingehên tenduristî yan jî ew jî nîne wekî dermanan û kare bo heta avê jî. Divê ez vê yekê bêjim, heta vê gavê karê neştergeriyê û cîraha natê rawestandin, çi li astê eskerî û çi li astê sivîlî. Ne me got li Kobanê çar nexweşxane hene, du nexweşxane bi ser Rêveberiya Demokratan e û du nexweşxane jî ê taybet in. Heta vê gavê kar natê rawestandin, wekû neşterger ez û hewkarê xwe me karê xwe kiriye û heta Yanî ez dibêm prosentine mezin ji dermanan û cûran lê neştergerî û cîraha me nesekiniye û em karê xwe weke berê dikin. Ji ber sirr û seqemê jî êdiya dijwar li Kobanê dewrûberên wê xelk tûşî nexweşiyên enfluenza û ewane eger bibin yanî hewl tê dan bête kontrolkirin yan jî renge ew jî ji kontrolê derkevin. Bi rastî yanî ev nexweşiyên demsalî ne jî wekû min di pêşê de jî hanî ziman. Ez bêm bi awakî akademîsyon û hewldan û kontrol dibe na ne rast e, ne dirist e. Ji ber ku rewşa şer û rewşa dorpêjê ew a herî hizûra wê heye, a herî bandor dike yanî. Ji milê moralî û çi ji milê em bên ji milê fîzîkî dîrekt yanî. Mixabin ti kontrol tune. Baş e. Rewşa jinên dûgiyan ya çawa ye di van rojan de bi taybetî jî 25 roj baş e, haletên baş ên ji dayikbûnê yên tendurist hebûne yan jî xwedê nekit wana jî pirsgirêk û alozî hebûne bi taybetî jî zarokên şinîka ji dayik dibin çawa têne parastin? Bê guman ew jî bi aloz in yanî wekû li Kobanê senterekî zayînê heye. Wek ku dibên yanî der tewlîd mixabin li wir jî astengî hene di asta xwînê de, di asta laboratorîk de, di asta pêdivî û derman û îlacan de. Lê her hal statîstîka zayînê li herêmê natê guhartin. Her bi wa jimarên weke berê lê astengî mixabin hene yanî. Baş e ez vegerime ve haleta destpêkê û canjidestdana dildarî bi te pirsyara dûmayekê. Dildarî bo çî canê xwe ji dest da Doktor Bextiyar? Yanî oksicîn û cîhaz û kareb nebî yan jî derman nebîne? Niha zarokê Dildar zarokê nexweşiya wî kronîk bû, muzmin bû. Nexweşiya telasîmya û gelek nexweşiyên din bi ser de girêdayîn. Bi emrê wî çûçik pê re diyabetîk hebû, şekir, nexweşiya şekir jî hebû. Ev gişkî bûne fakter û gî bûne komplek ku tunduristiya wî bi tevahî kete em bên rewşekî aloz. Ji wî re pêdivî hebû ku bi awakî ambulans biçe sênter. Sênter li herî nêzik li cem e li Helebê û li Şamê ne. Mixabin di encamê dorpêcê de ev zarok nate êvakirin yanî derxistin. Ambulans û tiştên ku pê gerek bû nikarîbûn ev jî bû sebebê em bên Em bin sebebê mezin ji bo ku wî jiyana xwe ji dest da. Haletên wisa yên muzmin yên wekî dildarî çi zarok bin çi jî yên mezin bin gelek in di nava Kobanê de. Bê guman gelek in. Me got li Kobanê bîtirî nîv milyonek însan dije û her hal demsal zivistan e û her hal şer û koçberî heye. Mixabin gelek in. Baş e hîç hewldanek heye rêkek bo kesên hosayên ku pêtivî bi çareseriyeke lezgîn heye zîka bêne derêxistin berev nexweşxaneyên hela bajarê dî vebinin yan jî êdî hemî rêkit girtîne çi bersivek nîne? Bi rastî ti hewldanên cidî tune ne, çi li astê dezgehên xêrxwaziyê ê mafê mirovan û çi li astê dewletên ku bandor dikin li biryara siyasî li vê herêmê. Tenê çi hewldanê hebûn di asta gumanîtar û di asta em bên alîkariya ke banal û çûçik bûn yanî gelekî biçûk bûn yanî ne li wê asta pêwîst bûn. Mixabin heta vê gavê dezgehên navdewletî bi awakî neyî em bên dirist neyî pêwîst bi alîkariyê nehatine. Hêvîdarîn dengê we bigehte aliyê berpirs bi taybetî jî di vê rewşa ku behsê rêkeftinan û rawestandina şerê tê tekirin yanê Doktor Bextiyar gelek em spasiya we dikîn yanê sererayî karê we yê bi zehmet yê birînpêçiyê yê pizîşkiyê jî hîn gelek cara bûne mêvanên me ji bo ku dengê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî Kobanê ku berxwedana wê çi car nene raweste yanê ji her du aliya ve hîn xizmetê dikin spasdarên wey ne hêviya wê yekê di zûtirîn dem de ev dûrpêçe rabit jiyan wekî berê asayî bit. Doktor Bextiyar Midris pizîşk hîn ji Kobanê pawekê rasta xwe digel me dabû. Spas bo we doktor.